Selamun Aleyküm efendim, ez Murat. Eci Meryem. Eci Mirza. Emme îro derheq ittifaqê de, yekîtiyê de, tenêbûnê de hinek gotinên pêşan bêjin kam dest pê bikin. Ger du bira yek bin, gundek pê nikane, gundek bi yek be, welatek pê nikane, welatek yek be, dinê pê nikane. Pezatene guraxariye. Pezateni kefa berdevi gure. Peza ji kerî cuda bibe, ya diz dibe, ya gur dixwe. Bi destekî çepik lê nakevin. Bi dusî kesen şunu şahîna be. Bênder bi batê bakirin, eşîr bi tifaq tê rakirin. Xwedê çiyan jî tenê çênake. Tizbî bê serkeş nabe. Dewlet nikare tifaqê bîne, tifaq dikare dewletê bîne. Cemaat nênika mirovan e. Veris biqete dibe çar serî êdî bi kêr nayê. Cemaat dikare dengê mêrikî bibire, lê mêrik nikare dengê cemaatê bibire. Tifaqa mirovan çiya verdigerîne. Rûnê li cematan bigir marifetan. Pêşiya avê tê girtinê, pêşiya cemaatan nayê girtinê. Dilê cemaatê gelekî fire ye. Şîna tev bire şaîye. Her teyrek bi refê xwe ra, her kes bi milletê xwe ra. Cihêbûn ji weke mirinê ye. Serê bê sermiyan jî çê dibe derdê bê derman. Tenêbûn tenê ji xwedara xweş e. Eger serdar mêre, qamê xwe şêr e. El yaman, bek yaman, el rabı bek undabı. Dema yekîdî pêde bû, millet pêş veçû. Dest dişo, paşê vedigerê rû dişo. Kê derê tifak ve derê torak. Tifaqa moristanan çiya xera dike. Mirina bi êlê re, îd û davet e. Erê evanno gotinê pêşiyan li vir xelas bû, heta vîdeo kidinê, Eman amanetê xweda bin.